Ez hunermend Selam Yûsif im. Ez hatim welatê Emrîka ji bo hindek şehiyana û hindek ahîngê taybet. Li 24 ê heyva 12 ez hatim bo Jacksonville dawetek li mirî bî me dawetek me borand û ew dawete min dît bi rêk û pêk bî wek ku dibêjin bî ku zava pê firokeyî natin hola dawetê. Piştî ew daweta me xilas kirî ez çûm bo Nashville. Ez çûm bo Nashville ahînga Cumhuriya Mahabadê, paytextê Mahabadê. Em çûn wê ahîngiya ahînge ji me birêvebir. Ez û kekê Sabah Zaxoyî bi gel me bî lê derê Ewdê û kekê Azad Şemseddîn jî bo me înatin ji welatê Ewropa înatin ji Swîd welatê Swîd. Piştî piştî hingî ez çûm bo Teksas, ez çûm bo Dallas seredana hindek kes û karê xwe min kir û ez zivirîm ez hatim Nashville. Ahîngek dî me Nashville gerand û piştî wê ahîngê ez hatim bo California. Ez hatim San Diego dawetek me li wê rê gerand û hindek meşhed û wênêt vîdeoyê bo kirî, vîdeo klîp me li ser deryayê çêkir û li Nashville du strana ez ê kirî bikim. Yek ji wan strana kevne feyde nakit û strana hawar çavêt min û çavêt wê ji yek venabin. Û ew ahînga xwe me xilas kir û ez evroyê hatîm seredana kes û karê xwe û dawetek ji me heye xelkê Zaxo e. Em ê hatîn wê dawetê navê vî bajarê çi ye? Seattle. Erê Seattle navê bajarê xwe Seattle. Ah Seattle. Ez ê hatîm Seattle. Washington. Li Washington ez ê hatîm Seattle li dev kes û karê xwe jî û rêz û silavêt min bo hemî guhdara û hemî hevala bo zanîn jî ku Newrozê em ê Newroza xwe li 24î 23î heyvê em ê li li Washington kîn înşallah û 31 em ê Nashville kîn û kiçikek Kurd gelek keyfan pê hat ku bi zimanê Îngilîzî dizan strana bêjt û bi zimanê Kurdî jî stranek me çêkir bi zimanê Îngilîzî û bi zimanê Kurdî ku ez bi Kurdî bêjim û kiçik bi Îngilîzî bêjit her jî awazê min bîn. Hêvîdar im bi dilê we bit û cihê razîmendiya we bit û spas.